û va birêketin. Çel du taxim, çel du otomobîlên got li ser enerjiya rokê kar dikin ji bajarê Darwin li Astralya derdikevin da ku pêşbeziyek bi dûrbûna 3000 kilometrî ta bajarê Adelaide dest pê bikin. Her otomobîlek sibaha zû ta di mijmêr pêncê êvarî bi dûrbûna gotkarî be birê ve diçe. Nêzîka neviyê pêşbeziyê taxa nûwan di serê pêşbeziyê de ne. Em nihal wêneya nerin yê got bi rêya satelaytê hatibû kuşandin di îro Nîro de û diriya van wêneyan de em dibînin ewr bi aliyê rojhilatê derin. Ev tişt pir girîng e bû me. Da got em naz bikin bê biçil lezê em ê bajon û kengî bigihêjin devera got rok lê xurt e. Ev otomobîlên rojî ne wek yê bapîrê tune. Yê dirêza pêşî de bi navbera 8 kilometrî di saetê de dajon û pêşbez ji her aliyê cîhanê ne. Ev pêşbez ji zanîngeha Toka ya li Tokyoye. Taxa nûwan Solar ji Hollanda ye û otomobîlên Amerîkî ji Michigan û ji dibistanek bilind li Mississippi beşdar in. Em hatibûn vexwendin û otomobîla me dikeve hevrekê de di Texas Solar Challenge li Amerîka û em pir pêşberkin. Wiha me xwast ku em têkevin hevrekek bihêztir û da ku em bibînin hela me çawa bikin. Berhengarî ew got otomobîlên xwe heta dirêjtirîn dem dikar de bihêlin di germa van bajaran de. Belê ew pir germ bû. Wiha em bi rot dajon û şev di hundirê otomobîlek bi baya cemidî ve radwestîn. Xwe û ev bûme pir giring e. Tîma Western Sydney Solar ya xwecihî dirêza sisiya de ne û dibêjin ew kêfxweşin bi pêşveçûna xwe. Derbasîna pêşbaziyan gelek enerjiyê dixwaze. Enerjiyek ku ji me re çêtir e em bikarînin. Wiha em pir kêfxweş bûn bi çûna xwe çünkî ne hewce ye ku em gelek otomobîlan derbas bikin dema ku em ji Darwin birê dikevin. Ev pêşbezî we di taliya hefteyê de qeda bibe.